Di navbera Washington û Enqereyê de alozîya F-16 xwedayê der. Berdevkê Wezareta Karên Derve ya dewletê Yekbûyî Amerîkanî di Price, têkildarî mijarê di daxuyaniya çapemeniya rojane de bersiva pirsan da. Price diyar kir ku welatê wî tu pêşînyar ji bo Tirkiye nekiriye, golêcihê F-35-an F-16 bide. 1 milyar 400 milyon dolar F-35'ler için yapmış olduğumuz ödeme söz konusu. Erdogan heftaya derbasbûyî anî bû ziman, guan ji bo kirîna balafirên F-35-an milyarek û 400 milyon dolar dane. Yan balafir, yan jî wê pereyê xwe bigirin. Erdogan ev gotin beriya serdana xwe ya li Efrîqyayê dest pê bike, di daxuyaniya çapemeniyê de gotibû. Washingtonê pêşniyar kiriye golêcihê F-35-an F-16 bidin wan. Berdevkê Wezareta Karên Derve ya dewletê Yekbûyî Amerîka Price ev yek red kir. Price got rastrast bersiva gotinê Serokkomarê Tirkiye Erdogan nedayî wiha got. Wezareta Parastinê ji bo mijara F-35-an li gel Tirkiye di nava danûstandinan de ye. Rêvebirên Tirkiye ji bo kirîna F-16yan ev yek biriya çapemeniyê jî anîn ziman. Dikarim bêjim ku dewletên Yekbûyî Amerîkayê ji bo daxwazên F-16 yên Tirkiye tu finanse nekiriye. Serokkomar û Serokê Giştî AKP Recep Tayyip Erdogan têkildarî nûçeyên got dibêjin Tirkiye wê çil F-16 ji dewletê Yekbûyî Amerîkayê bikire daxuyaniyek da. Erdogan beriya serdana xwe ya Angolyayê civîneke çapemeniyê li dar xist. Bu verilen paranın da adeta bir ödemesini geriye borçlandırdığımız için Ev mijar bi mijara F-35-an ve girêdayî. Ji bo F-35-an milyarek û 400 milyon dolar pere heye. Li hember van pereyan dewletên Yekbûyî Amerîkayê pêşniyarek wisa kir. Washingtonê ji ber kirîna Enqereya sîstema parastina esmanî S-400 a Rûsya, Tirkiye agahdar kir ku ew ji bo bernameya hilbirîna F-35-an dûr xistiye. Rêveberê Karûbarên Federal a Hevkariya Teknîkî Leşkeriya Rûsyayê, Dmitry Shogayev di demeke berê de ragihand ku eger Enqere biryara kirîna balafirên Rûsyayê bistîne, Rûsyayê amade ye ku danûstandinan bike.